Ji panorama heftane dem baş binerin hêja. Vê heftê jî em bi geşedanên girîng li pêşberî we ne. Li Tirkiyeyê ji avakirina komarê heta niha Kurdî qedexe ye. Her çi qas hikûmet bibêjin Kurd û Kurdî heye jî di fermiyetê de axaftina Kurdî qedexe ye. Herî dawî parlamentera HDP'ya Rihayê Ayşe Sürücü li meclisê bi Kurdî bertek nîşanê cezayê ku li hevserokeke cedî Leyla Güwer ji ber ku Stanê Kurdî lê hatiye birîn da û got ku axaftina bi Kurdî helbest û stanên bi Kurdî, şanoya bi Kurdî, heta fîtika bi Kurdî li vî welatî hat qedexekirin. Gelê me yê bi rûmet, axaftina bi Kurdî, helbest û stranên bi Kurdî, şanoya bi Kurdî û heta fîtika bi Kurdî li vî welatî hat qedexekirin. Leyla Güwen û heşt jinên girtî bi hinceta bi Kurdî stran gotine ji wan re meheke cezayê hevdîtin û ragihandinê hatiye birîn. Lê Wekîlê Seroka Meclisa Tirkiyeyê Süreyya Sadıç Bilgiç axaftina Sürücü qut kir û mîkrofînê li ser Sürücü girt. Sürücü li ser vê yekê wiha bertek nîşan da. Kurdî zimanê min zikmakî ye. Zimanê min Kurdî ye. Hinek tahammül bikin. Em Kurdin, zimanê me Kurdî ye. Dest ji vê polîtikayê berdin. Em hemû gelê xwe bihes kirin û bi hestên Kurd e warî silav dikin. Piştî ku derket holê du cezayê nû li reberê PKK Abdullah Öcalan hatiye birin, gelê Kurd û dostê xwe daketin qadan û dest bi çalakiyan kirin. Parêzer ji bo biçin İmralî hevdîtin bi Öcalan re bikin, serî her mercên hukukî didin. Diçin serdana baroyan û têkildarê mijarê de baroyan agahdar dikin. Li Strasbourgê jî ev du hefteyê Kurd û dostên xwe ji bo azadiya Öcalan di nav çalakiyan de ne. Di çarçoveya azadiya Öcalan de di nava hefteyê de komeke hukuknas dosyayekî radestê spîtî kirin. Raderên spîtî jî bersiv da raporê û got ku ew rewşa li İmraliyê dişopînin. Çalakvanên ku her tim diyar dikin heta agahî ji Öcalan bigirin di çalakiya xwe bidomînin helbesta spîtî şermezar kirin û bank li spîtî kirin ku ji gotinê zêdetir gavan bavêje û bi demildest bi erka xwe rabe. Li Tirkiyeyê êdî her tişt berova jî bûye. Heqî û neheqî cî guhertine. Kesên doza mafê xwe ya azadiyê dikin, wekî kesên terorîstên dîtin, lê kesên tacîz, tecawîz dikin, mirovan dikujin û her wekî din jî wekî mirovên baş tên dîtin. Ev rastiya li Tirkiyeyê di şahsî girtiyê nexweş Mehmet Emin Özkan û çawişê pisporê kujer Musa Orhan de baştir tê xuya kirin. Çawişê pispor Musa Orhan ji ber tacîz, tecawîz û kuştina İpek Er hat darizandin. Li siyê kanûnên de dadgeh 10 sal cezayê girtîgehê lê birî, lê ji ber halê baş nehat girtin. Herçend dadgeh 10 sal ceza lê birî be jî niha tecawîzkar Musa Orhan serbest diyere. Li aliyê din jî Mehmet Emin Özkan û 83 salî ku 26 salên girtiye tevî nexweşî û temenên xwe mezin nayên berdan. Niha jî bi vîrusa koronayê ketiye û rewşa wî giran e. Dîsa girtiyê nexweş Abdulhalim Kırtayê 73 salî ku 30 salên girtiye û Sıddık Güler 81 salî û 26 salê girtiye nayên berdan. Ev tenê çend mînakin, niha bi dehan girtiyên nexweş nayên derman kirin û bi milerên re rûbirû hatine hîştin. Di nehê kanûnê de girtiyê bi navê Garibe Gezer ku bêriya demekî di girtîgehê de rastî tecawûzê hatibû bi awayekî guma jiyana xwe ji dest da. Her çi qas rêveberiya girtîgehê îddia bike ku Gezer bi xwe dawî li jiyana xwe anî be jî di serî de jin her beşin civakî diyar dikin ku mirina Gezer cinayet e. Kuştina Gezer ku di nav hefteya mafê mirovan de pêk hat, rastiya Tirkiye ya li dijî mafê mirovan jî radixe berçavan. Di heftê kanûnê de balafirên bê mirovên Tirkiyeyê li Xanasora Şengalê wesayeteke sivî kir hedef. Di êrişê de hevserokê desteya rêvebera Şengalê Mervan Bedel jiyana xwe ji dest da. Gelek sazî û dezgehên civakî, rêxistinên civakî, partiyên Kurd û Kurdistanî êrişên devleta Tirk şermezar kirin û bank li hêzên navnetewî kirin ku qada hewayî ji Tirkiyeyê re bigirin. Civaka Ezîdî jî li Şengalê piştî spartina cenazeyê Mervan Berdel meşekî li darxistin û bertek nîşanê hikûmeta Iraqê dan. Ezîdiyan diyar kirin ku dê heta dawiyê rêveberiya xwesera Şengalê biparêzin û dev ji azadiya xwe bernedin. حكومة عراق داري قردو مالشينة هكا هن قارب الحماية داشي قارب كل هن البردان شنقال إيرو فرمان دارك ماشي شافا شنقال Beriya çend mehan jî dîsa balafirên Tirkiyeyê êrişên nexweşxaneyeke Şengalê kiribû û di encamê de 8 kesan jiyana xwe ji dest dabû.
Lê tişta herî balkêş Iraq di serî de tu devlet bertek nîşanê êrişa nedan. Bi taybetî êrişên li ser Şengalê piştî peymana Şengalê ku di neyê cotmeha 2020 de ji alî hikûmeta Iraq û PDK ve hatibû îmzêkirin zêde bû. Di nava salekî de Tirkiye nêzî dehan caran êrişê Şengalê kir û gelek sivîl hatin qetilkirin. Nêzî meheke xwendewan li seranserê Başûrê Kurdistanê li qadanin û dixwazin xerca wan û mehane were dayîn. Xwendewan dibêjin heya daxwazê wan pêk ney di dev ji çalakiya xwe bernedin. Lê hikûmet hê jî li hemberî van çalakiyan bêdeng e. Divê bê bîrxistin. Di sala 2014 de hikûmeta Başûr bi hinceta qeyrana aborî û şerê li dijî Daişê xerca mehanaya xwendekaran birî bû. Ji alî din ve di nav hefteyê de dema xwendekar ji bo mafê xwe li qadan bûn, têkildarî gendelî û diziya Malbata Barzanî ji alî rojnamege Zek Kopnik ve raporek hat veşandin. پێشتر گوتی ئەمە ئەگەر داوای خوێندکاران تەطبیقکەین خەڵکی تریش پێمان فێر دەبێت و داوامان لێ دەکات لەبەر ئەوەیە جێبەجێ ناکەن نایان هەوێت خەڵکی تر لە ئێمەوە کە ئێمەی خوێندکاران لوتی غروری دەسەڵاتمان شکاند و لوتی غروری ئەو سەرۆکەمان شکاند کە بەخۆی دەڵێ ئەنا ڕەبکم الئەعلا ئێمە پێمان گوت ئەنتە ئەسفل السافلین. Li gorî raporê çar qestên Serokwezîrê Başûrê Kurdistanê Mesrûr Barzanî û Barzaniyan bi nirxê 75 milyon dolar li eyaletên Virginia, Kaliforniya û Miami'yê henin û tê gotin ku tenê ev parçeyek biçûk ê ji milkê Malbata Barzaniyan e. Belê binêrên hêja, em hatin dawiya bernameya xwe. Hefta bê em ê bilgeşadanên nû li pêşberî we bin. Ji bîr nekin, bibin aboneyê kanalê me, parve bikin û beacibînin.